Bînerê têja ev e 37 sal derbas bûn ser kîmyabarikirina bajarê Helepçe. Ev cerîma murewwe eva hatiye encamdan yani rastî yani tu neşî insan wesif ket. Yani wextê zennuwe silhimyerî çend sed mesîhî kuştîn sala 540 zaynî Rabbil Alemînî Quran fire kir, Surat el-Buruc fire kir. Qutile ashabul uhdud en-nari zatil waqud iz hum aleyha qu'ud ve hum ala ma yef'alun bil mu'minine şuhud. Fa heke Quran hişta hat ba xalê Quran wextî wextê vêga vê eva Helepçe kîmya baran kirî an Kurd enfal kirîn pada çend atêt Quranê êne xarên ser va mucrima û ser va sefaha evê we kirî û ew milletê xwe û şe'bê xwe kîmya baran kirî. Vêga vê mesela hinde dewletê dî mesela kîmya Emrîka Qumbela zerî li kirê da li Hiroşîma da û li Nakazakî da sala 1945 jî herba alemî bû ya cîhanî bû navbeyna Emrîka û navbeyna Yabanê. Ne vî evî şe'bê xwe bi xwe da. Vêca çi muberret hebin ku Îranî daxilî Iraqê kirin an filan kirin ev nabne muberret ku tu şe'bê xwe qesif keyî. Heta te karî da karî nî dijî ceyşê Îranê heke te viya bi kar bînî. Ma da dijî miletê xwe keyî û miletê xwe bi seheqînî heta vê gavê jî hêşta êşê pîs êşê saratanê nav narabin çi ca narabin. Heta çi bit qiyamet rabit ev êşê pîs û çapa li navê miletî narabin ev û vê gavê jî ev milete yet nalet heta vê gavê. Û heta vê gavê jî hikûmeta Iraqê ev milete qerebû nekiriye yanî vê hat ba qereba kirin berî hemiyê. Û Saddam Husên wextê hatiye sêderedan îdam kirin sera Ducêlê ne çekî gelek bi sonahî bû. Vê Kurda wekir baye ku Saddam Husên bê te sêderedan sera Helepçe û sera Enfalê. Çingî hêşta Enfal ji Helepçe jî mastir e. Îş êkê mastir e. Ev cerîmet wan rewa ev cerîmet yanî cerîmet ceraîm herbet mezin ev e. Yani dijî cinsê beşeriyetê yanî ku tu irqekî an cinsekî hema nehêlî. Ji bajarê Helepçe bajarekî misalim yê bisurman ya bi navûdeng cihê ilmî û zanînê cihê mizgefta û medresê dîniyê yê kurdewariyê te hema cerret qelem ew zirra ew dî lê da û te pîç kir e. Ji ez bi wa teyara dibêjim wa mucrima ew ê tika çawa şiyan qesif ken yanî. Li gel wê vê gavê jî gelek ca mulaheze dikin wextê medyayê de îlamê de Ereb şerm ji xwe dikin wextê behsî Helepçe tê tekirin an behsî Enfalê tê tekirin. Vica hindek ji wan e tenazulê dikin şekî gelekê ciwan e. Hindek jî muberrata danin ku dibêjin ne paheke ceyşî Îranî daxilî ew ê nebaye ev e nabta muberrer. Ev e nabta muberrer. Ceyşî Îranê Helepçe stand şiya hêvetir bit hikmetê hind quwet hebû hind debabe hebûn şiya ceyşî Îranê derixit. Ev qesfeka adî piya wekî dî bê îstîmala sîlehê bikê ne li gel ceyşî Îranê ne li gel wê. Çinkî dewleteka tu dewleteka pêz bûyî alemê hemî harîkariya te dikirin. Te 5-6 hezar debabe hebûn, te 1200 teyare hebûn, te bi hezara medfe hebûn, te hawin hebûn. Tu şiya vê çareser keyî ne bi sîlehekî kîmyayî ku ev sîlehe. Di gavê mirov wextê saetkê cindi cara dermanê mêşal xurfekê diket an bêhn tê tê mirov çend bêhna mirovî teng dibit xurfekê ve û xurfa mazin e û dermanê mêşayê pa tu çi dibêjî te ev zerre ez sîlehe bi teyarêt mîracet Fransî û mêk 23 Rûsî te ev şe'bê xwe te te va qumbela baran kir û te xwe nedayê heta 4-5 hezar mirov hema deqîqekê de hema ji ber çûn yanî hindek te seheqandin yanî heliyan bû çî bû çi çi bêjî dê çi bêjî Rabbil Alemin dê çi bêjî Xwedê çi bêjî an nevêt hewa hewa tenfîz kirîn dê çi bêjî Xwedê yani Xwedê bi bo nahlet la wel hewa kir ew bi serê hewatî bi serê kesên hatiye ev ew ew cezan wifaqan ew hewa kirî heke hewa nekir ba wel hewa net hat ca bi xwe dersekê wergirin eva ew bi serê Kurda înay û Kurd jî bila bi xwe dersekê wergirin ku careka dî wel miletê xwe nekin ku bikevte va tengaviyet nexweş evê bi serê wî hatîn an Helepçe an Enfal ca hişta Enfal yanî cerîmeka geleka beşe bû bi navê suretekê kir we diviya ku vê surete suretê Quranê li ber miletî reş ken e mixabin gel wêrê jî Kurd her mutemesikê dînê xwe û dê mînin mutemesikê dînê xwe çingî bisurman in û zîkayet bisurman bûyn û ev 1450 sal e keltûrê wayê dirist backgroundê wa hemî îslam e û vî dînî nahêlin.